Endamê Konseya Rêveber a Koma Civakên Kurdistanê KCK Zubeyr Aydar bo mêvanê Televizyona me Ronahî TV û bersiva pirsên hevalê me Zîwer Şêxo di bernameya bûyer de da. Têkildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk got, Pêvajo derbazî qonaxeke nû bûye, lê her tişt nehatiye çareserkirin. Li ser rola Rêber Apo ya di pêvajoyê de jî got, wê koordînatorê pêvajoyê be. Merheleyekî nû ye. Pêvajoya ku nêzîkê du sala ye berdewam dike ya diyalogê derbazî merheleyekî nû bûye. Ev qanûn her meseleyê çareser nake ji xwe ev beşekî ji bo beşekî ewlekariyê hatiye derxistin. Hemî tişt nav de nîne. Yanî mesela kurdî bi qanûnekî çareser nabe. Qanûnekî çareser nabe. Di gelekî qanûn divê bêne guhertin, qanûnên nû bêne derxistin. Heta bi kê destûrê, destûra divê destûr bête guhertin. Gora wê kurd nava hiqûqê de cihê xwe bigirin. Lê ev ê em wekî gavekî destpêkê dibînin. Ew komîta hikûmetê kom bû, lazim e gor Qanûnê de xala hefta benda duwem de ye, benda duwem de ye dibêje ji bo alê rêxistinê bê teqîbkirin komîtekî cuda çêdibe. Ew komîte jî ew e ku Serok Apo wê komîtê bimeşêne. Em dibêjin yanî navê wê komîtê lazim e komîta aştî û siyasîbûnê be. Yanî aştî û siyasîbûnê be. Yanî ku hem aştiyê pêk bîne hem jî riya siyasetê veke. Ya di û rola Serok Apo jî wekî koordînatorê vî karî be. Ji vê derketina vê qanûnê pê ve em dixwazin rola Serok Apo niha derkeve pêş yek alîkar biçin balê yanî sekreteriya wî hebe li wê derê. Yanî Tenê ew hevalê wê dê têrê nakin. Ya di bikaribe mêvana qebûl bike, yanî nûnerên partî û rêxistina û kesayeta û şexsiyeta û ewa akademîsyena bikare qebûl bike. Ya di bikaribe ragihandinê qebûl bike. Xalekî di jî bikaribe rêxistinê re çi astî be, yanî hemî astê hemî astî de rêxistinê re bikaribe biaxive. Yanî vî rengî eger ev çênebe, ev çênebe tu karê di ji alê tevgerê ve nikarin bêne kirin. Ev henê hatiye diyarkirin û yê hemberê me jî ev tiştê henê qebûl kirine. Yanî li hevdîtina de ev tiştê henê hatine qebûlkirin. Qanûnê de jî wekî tam zelalî nehatibî nivîsandin qanûnê de jî heye. Îca em hêviyê ne piştî Civîna 24 ê mehê ya komîta hikûmetê, ew komîte jî çêbe û ew komîte jî demî zûtir de kom bibe û dest bi karê xwe bike. Lazim e ev dewlet, Kurd jî bibin şîrîkê vê dewletê. Eger em dewletê cuda çênekin, gerekê em bibin şîrîkê vê dewletê. Em niho nikaribin ji nav dewletekî ya me ye. Çunkî bi vê dewletê re problemê me hene. Vê dewlet, ev dewlet heyîna me qebûl nake. Ev dewlet me nava hiqûqê de qebûl nake wekî ku em tuneyî me hesab dike. Bi va ev qanûna vê tiştê henê tênabe divê destûr jî bê guhertin, divê tiştê di jî yanî bi qanûnên nû bêne derxistin. Hêca mesele çareser bike, hêca em û dewleta Tirkiyê li hev nehatine, hê dijminatî ji nav me ranebûye, Em niha dijmin re têne ba hev ku em aştiyê çêkin, me hê aştî çênekiriye, mesele ew e. Yanî ji xwe em navê wê jî dinin pêvajoya aştî û avakirina civaka demokratîk. Yanî pêşiyê divê aştî çêbi nav me de, em dixwazin em li wê digerhên. Aştî bi dijmina re çêdibe, dosta re. Lê ji bo vê bila ti kes jî sistahiyê neke, jî xwe nexapêne, hê mesele çareser nebûye.